سەرۆک وەزیرانی ئێراق لە سەردانەکەیدا بۆ ئەنکەرە لەگەڵ سەرۆک کۆماری تورکیا کۆبووە، لەو دیدارەدا پرسە گرنگەکانی وەک وزە، هەناردەکردنی نەوت، بازرگانی و ئاسایشی سنوورەکان تاوتوێ کران. کۆبوونەوەکە لە کاتێکدایە کە پەیوەندییەکانی نێوان بەغدا و ئەنکەرە و هەروەها ڕۆڵی تورکیا لە پرسی وزەی ئێراق و هەرێمی کوردستان گرنگی تایبەتی خۆی هەیە. هاوکارم ئۆزلەم یاساک لە ستۆدیۆ لەگەڵمانە بۆ گفتوگۆ لەم بارەیەوە. ئۆزلەم، ئەمەوێ بزانم دەرەنجام و ئەنجامەکانی هەرە گرنگی ئەو کۆبوونەوەی نێوان ڕەجەب تەیب ئۆردوغان و عەلی زەیدی چ بووە؟ Bi rastî Befra li gor daxuyaniyên wan ku piştî hevdîtinê di preskonferansê de diyar kirin, xuya dike ku gelek encamên girîng pêk hatine. Beriya her tiştî Erdogan got ku wî bi Zeydî re gelek mijarên stratejîk yên hevkariya bazirganî, enerjî, qada bervanî û ewlehiyê nirxandiye. Her wiha her du rêberan rewşa herêmî yên wek welatên Sûriye, Iraq, Îran û Filistîn jî nirxandine. Lê ya herî girîng Erdogan got ku Ankara û Bexda li ser pêvajoya Tirkiye bê teror ku binav dike di diyalogek nêz de ne ku alî Kurd vê pêvajoyê wek pêvajoya aştiyê binav dike. Wî got ku her du welat armanc dikin ku li herêmê herêmeke berfirehtir ya bê teror ava bikin. Lê Erdogan hûrguliyekî zêdetir eşkere nekir. Her wiha wî behsa projeya riya pêşketinê kir û got ku em ê Kendavê bi riya Iraqê û Tirkiyeyê girêdayê bazarên Ewropî û cîhanî bikin. Em hemû ez bawer im projeya riya bi pêşketinê zanîn lê hevkariyek wiha nêzîk ji aliyê her du rêberan de encamek girîng e. Lê Zeydî jî nîşan kir ku di serdana wî ne tenê serdanek fermî ye lê nîşanek girîng ya têkiliyên her du welatan yên dîrokî ye. Zeydî her wiha got ku di li Iraqê du çemê wan ê girîng hene lê niha ew çemek sisiyan dixwazin ku wî wek çemê bazirganiyê bi nav kir. Lê li gor daxuyaniyên ku di preskonferansê de em dikarin bêjin ku ya herî girîng peymana qada enerjiyê ya di navbera her du welatan de bû. Erdogan ev peymana enerjiyê ku îro li Enqerê hat îmzakirin wek gavekî herî girîng bi nav kir ji ber ku bi vê peymanê ji îro şûnde ve Enqere bû şirîgê Iraqê ya li xebatên petrola ya li herêma Kerkûkê. Baş e Ozlem, te behsa peymanê kir. Ew peyman bandora wê wê li ser herêma Kurdistanê û li ser statûya Kerkûkê jî ku tu dizanî ku gelek şikestbar e. Yanî bajarekî gelek zengîn e bi petrola xwe. Wê bandor li ser wan çi be? Belê, beriya ku bandora wê em dikanin kurtasî Salih bêjin ku ev peymana çi ye, îro di navbera TPAO yanî kampanya fermî ya petrolê ya Tirkiyeyê û BP Enerjî ya xebatên ku li Kerkûkê dimeşînin hat îmzakirin. Li gor vê peymanê Tirkiye bi fermî 15% şirîkên vî kampanya li Kerkûkê bi dest xistiye. Ev tê çi wateyê? Tê wateya ku ew ê Tirkiye bi fermî bibe şirîkê xebatên lêgerîn û hilbirîna petrolê ya li herêma Kerkûkê. Ev tê çi wateyê ji bo herêma Kurdistanê û Kerkûkê? Wekî tê jî destnîşan kir, Kerkûk hem ji aliyê petrolê pir dewlemend e lê aliyên din de jî di aboriyê de şikestbar e û nakok e. Ji ber wî jî em ê bibînin rojên pêş de gelo ev peymana bi xwe bandorek çawa di navbera Baxda, Enqere û Hevlêrê de dike. Lê li gor daxuyaniyên her du rêberan rolek ya jî behsa Herêma Kurdistanê nehat kirin. Girîngiya vê peymanê Salih hîn de Tirkiye ji îro şûnda ne tenê rêka derbazbûna petrola Iraqê û Herêma Kurdistanê ye, lê bi fermî hevkarê lêgerîn û hilbirîna petrola vê herêmê ye jî. Baş e Ozlem, yanî te behsa peymana em bêjin rêkeftina enerjiyê di navbîna welatan kir, te berî wê jî behsa ewlekariya di navbîna her du welatan kir ku Tirkiye dibêje ewa nehîştina terorê û Kurd dibêjin pêvajoya aştiyê. Tu peymanên wiha îmze bûn, behsa wan bû nebû, ragihandina Tirkiyê behsa tiştekî kir? Bi fermî min li gor daxuyaniyên fermî yên her du rêberan Erdogan hûrgulî neda, lê ez bawer dikim ku ji sibe şûnda em ê pirtir vî agahiyên di vê hevdîtinê de çi ne çi hûrguliyan bêtir bibihîzin û behs bikin. Tenê Erdogan destnîşan kir ku ew Bexde û Anqara di nav diyalogek pir nêz de ne. Bale. Spas Ozlem bo zanyariyەکانت. Spas xweş Befr.